Navê xwedê Mazin û Dilovan Rêz û Silav bo bînerê xoştivî. Evrokê me babetê gîdî jî girtî ku em bo we rûnkirinekê ser bidein, ew jî eger em bên sehkeynê pişêwekê giştî me çend curî dermana hene. Xaleka dîya girîng her girêdayî bi dermana ve ew e, bû jî hindek dermana dê rojê yekê xwî, hindekî dî heydê duwa xwî, hindekî dî hey çêbî siya û çaradê xwî. Çi tiştî wisayê girîng e, hindê ve ku em bêjin ev cawazît navbeyna wan de heye. Em sehkeyne çend curê dermana me hene, wekî ya diyaro ku pitir berniyas me hebka heyn, me kefsûrêt heyn, me şûrûbêt heyn, her wisa me hindekî dît heyn bixaxê difnêne anku ew dîyê deviyêt bû tengenefesê bikartin. Qetire me yê tihênî çavan e, me yê tihênî guhan e, hindekî dijî tihên em bêjin bo daxilî bikartit, her wisa me te hamîla hey, me şînenqeyê tihên û curekî dijî ji wan dermanayan, heman demda me hindek dermanê tihên tozin ku tu dike nav avê da, yê hey tu daniyê bin ezmanî ve mawayekî gelekî bi lez bikar dike. Me hindek bixaxeyê tihênî devî jî evêt ew kesin evêt me tehn singîwanat êşîtin, wekî erebî bijinê ve hesadiriye. Ev nexweşiyê dilî bikartin, ji curê dermana jî her wisa me hindekî dijî tihên ku em bêjinê dîpû, ew menawê ew e ku em bêjin eve mawayekî dirêj bikar dikin. Yê hey em bêjinê sustent relîz, hindek curê dijî tihên bikartin bo wê yekê ku tu pêdivînevî gelek dermana kar bînî. Hekem bên pitir fokusa xwe ser hindê diyar kin ku em bêjin bû çî em hebka anku dermana rojî carekê dixwînî yan duwan siya. Nimûnê me heyn ku em bêjin ev dermanet dûm dirêj ku gelekê têne bikar înan ya girîng e nexweş, kêm dermanat rojî da bixwît. Ji ber hindê ku heger hat û ev nexweş e, gelek derman dixarin rojê da, çêdibîtin ji bîrkirinek hebî, çêdibîtin meselan sistiyek çêbîtin, lawaziyek bû nexweş ber giran bîtin, ji ber hindê ya girîng e şiroyê dermansazî ve derman bête çêkirin ku bikêmtirîn hejmar bête xwarin et rojê da. Ji ber hindê ev dermane yê çêkirî ku eve wextê derbas bê çîtin, digeh te em bêjin meîdeyê derbas bê çîtet nav rêvîka da, et meîdeyê da gelek cawekê tirş e, bes wextî çîtet nav rêvîka da, ilwêrî hêdî hêdî tirşatî kêm bîtin û pitir bîte tehlatî. Ji ber hindê et diwarê dermansaziyê da, ev dîwarê divan hebka yan kepsûla wisa têne çêkirin ku bête parastin tu meîdeyê da gelek şwana, heta derbas bê çîtet nav rêvîka da. Rêvîka da jî her çend em bêjin ku bi zimanê elmî em bêjinî pH çend bilim bîtin, ilwêrî hêdî hêdî ev tihelîyetin ku da pîç pîçe derkevîd û bête hilgirtin û biçîtet nav xînê da û karê xwe hêdî hêdî encam dedin. Heger tu bêt heman dem da sehkevana evêt û tu kêm hebka dixwî, mifayê we dirêjtir dimînîn û em bêjin karîgeriyê lawekî jî kêmtir in. Ji ber hindê eve gelek ya girîng e. Her wisa em bên sehkeynê wan dermana evêt em bêjinê werpêçay anku bi zimanê erebî bêjinê muhelef, evana naçêbî tu bişkînî. Eger hat û te şikand ew mifayê wana jê bir. Heman dem da evê dişî evê em me gotî dîpû anku sustent relîz ku eve mawayekê dirêj dimînîn, eger hat û ew xîçkit nîveka hebkê da nebû, menawê ew e tu neşeyî bişkînî. Eger hat û te şikand evê dê bi lez belav bîtin û çêdibîtin zîka tu em bêjin quweta wî werbigirî û dê karîgeriyet lawekî jî zêdetir lêbin û eve namînî dûmek mawayekê dirêj di leşê te da. Eger em sehkeynê berawirdiyekê digel wa bikein, evêt mirov gelekê dixwîtin gelek cara. Yek ji wan nimûna me hindek curê tihên yê antibiotîk. Ew çawanin em bi zimanê zanistî dibêjinê half-life ku em bêjin heger hat û ev dermana me xwar piştî çend dem ji mê re anku çend demî dê çîtin, heta ev dermana nîveka wî şileşî derkevî. Çunkî wextê em dermanî dixwîn piştî hingê dipirûsê da, ev dermana çît karê xwe encam ded piştî hingî derd kevîtin, namînîn heta heta ji ber hindê em dermana berdewam dixwin. Ev taybet ev nexweşiyet dûm dirêj. Diçilêtin dive kulîna da diyar kirî ku eve vê dirêja dermanî hinde bîtin, heta ku em bişên û mifay jî werbigirîn ev curê bakteriya bête kuştin. Bû nimûne em behsî antibiotîk dikin.
جبر هند هندک جوری شوید هند به تویه امروژه چار جا بخوید. اواجی به تو بردوامی ابده وکی نوشداریتا به تنه ویسای دا تو مفای باج جوار بگیریم. اگر ها تو تلدیف ردمای درست تنه خوارند، ادبیتن اف چاره سری یا ساخلم نبیتن و تو باش مفای جوار نگیریش. بر هنده ها گرنگه که اف رجا یا دیار کرید و کلی ندا و به تویت لشید هاویت هر وقته که اوش بر هنده گرنگی دته که دا بمینتت ناف لشیده. بمینم خیر و خوشی، حتی خلک اکادی هم گهینه ایک خودت گروه بیدم.